Dem baş. Em dîsa bi derseke din de pevrene dersa çûyde em li ser lêkeran sekinî bûn rawestiya bûn li gorî dema niha. Dersa berî wê dîsa em li ser lêkeran rawestiya bûn ez wazen dikim lêkerê dî hatin fêm kirin. Tu pirsgirêkên we derbarê lêkera de hene? Yani qasî ku me dîtiye. Wê demê em hênekî bi pirtûkê dîsa dewam bikin îro. Em ê mijara xwe dewam bikin. Me ünîte çar bi dema niha dest pê kiribû pela 48 vekin. 48. Li wir diyalogek heye. Ez dixwazim em ê diyalogê destpêkê bixwînin. Kî dikare bixwîne? Ferîxan İbrahim. Bixwînin. Yek bibin Dilşa, yek jî Dîlan. Keça min tu çi dikî? Ez partekên xwe çê dikim. Baş e. Pelîn çi dike? Ew li odaya xwe ye waneyên xêz dike. Meta min dibirin. Ew û bavê min li televîzyonê temaşe dikin. Serhat li malê ye? Belê ev jî rojnameyê dixwîne. Baş e. Ez jî dirê de me tê malê. Daxwazeke we heye? Na spas. Baş e. Nalvir li gorî dema niha diyalogek yani gotûbêjek hatiye çêkirin. Pir sene em pirsan jî ji hevdû bipirsin baş e. Mînak em bêjin pirsa yekê mîn heval Mahmûd dikare ji heval Azîz bipirse. Pirsa duhemîn Sîdar dikare ji Selhedîn bipirse wisa em dewam bikin em hinekî bersiv bidin. Dîlan bi kê re daxive? Dîlan bi diya xwe re daxive. Baş e. Tu jî ji Sîdar bipirse. Tamam. Pelîn çi dike? Pelîn li odaya xwe de waneyên xêz dike. Baş. Tu pirske. Bavê Dîlanê çi dike? Bavê Dîlanê li televîzyonê mêze dike. Kî rojnameyê dixwîne hevalê azad? Serhat rojnameyê dixwîne. Baş e. Ne dixwîne, dixwîne, e. Dawiya wana bikin e. Yani nekin e, a, o bikin e. Tim. Tu ji hevala berivan bipirse. Ya pêncemîn. Dilşad diçe ku derê? Dilşad herêmalê. Baş e. Berivan tu bipirse. Dîlan xwarinê çi dike? Na Dîlan spartekên çê dike. Devam ke perivan. Heval İbrahim Pelîn waneyên xêz dike. Belê pelîn wêneyan xêz dike. Meta Dîlanê tirşikê çê dike? Heva name? Meta Dîlanê televizyonê temaşe dike. Baş e. Heval ama tu şevalê keleka xwe pirske. Serhat rojnameyê dixwîne. Erê, Serhat rojnameyê dixwîne. Tamam. Tu jî İbrahim bipirse. Dilşa bi Serhatî re dipeyîve. Na ev Dîlanê re dipeyve. Bi Dîlanê re. Bi Dîlanê re dipeyve. Baş. Em derbas kin wêna. Nalvir tewang heye. Mijara tewangê. Divê mijara tewangê bibînin. Lê niha mijara tewangê bila hinekî bimîne. Ji ber ku em li vir hinekî hîndarî bixwînin. Piştî hîndarî em bibînin. Çünkü mijara tewangê mijareke girîng e. Ez dixwazim hinkê berfirehî ser bisekinin. Em derbasî hîndariyê bibin. Lêkerên di nava kevanekê de li gorî dema niha bikişînin. Li wira lêker hene. Azad û Dîlan. Kî dixwaze bibe Azad? Azad bixwe bila bibe Azad. Malem Azad e navîrî. Û Dîlan jî bila bibe berivan. Ne warê? Tamam. Dîlan, tu li ku derê ye? Ez li mala Helînê me. Rojda û diyar jî li virin. Baş e. Hûn çi dikin? Ez û Helîn li waneya dîrokê dixebitin. Rojda nameyekî dinivîsîne, diyar jî rojnameyê dixwîne. Tu jî tê? Erê, ez jî têm. Gelo xwarin heye? Erê diya Helînê xwarinê çi dike? Baş e, ez jî ava fêkiya tînim. Ez jî ava fêkiyan tînim. Baş e. Li vir hat dîtin lêkera kirin.
Ne var ya? Xebitin, nivîsîn, xwendin, hatin, çêkirin, anîn, hatiye kişandin. Yani hat kişandin. Baş. Lêkerên di nava kevanekê de li gorî deman ha bikişînin ya duemîn. Wêna jî em çawa bikin, em bi rêzê çê bikin. Em ji we dest pê bikin, bi rêzê çê bikin. Heta hûn her du çê bikin, bila zêde. Tamam. Rojin sê vekê dixwe. Belê. Tu çay ve dixwî? Azad terî dibistanê. Çûne, mirov bi çûn çê bike. Azad diçe dibistanê. Tamam. Em li filmekî temaşe dikin. Baş. Tamam. Masa kelekê. Ez rana ketim. Ez em Deqakê. Deman Ez- ha em dibînin. Deman ha. Ez rana kevim. Ez rana kevim. Dema te gu ez rana ketim, o bu Belê. dema borî. Ez rana kevim beni. em nagerin. Tamam. Rojda gulan naçin. Rojda gulan Naçini. Rojda gulan naçini. ne? Eya davi gerek vere gotun. Deri. Rojda gulan naçine. Tamam. Elindara. Pellendaran duwaşin. Tamam. Ez cilan dişim. Baş. Li gorî mînakan bersivan binivîsin gotiye. Mînak gotiye Serdar Pirtûkê dixwîne, erê Serdar Pirtûkê dixwîne. Masaya din ya ve Hûn diçin malê, na em diçin kargehê. baş e. Azatiya duemîn. Zozan çêrokan dibêje. Na zozan helbestan dibêje. Baş e. Devam ke. Perîxan. Tu nameyekî dinivîsî, erê ez nameyekî dinivîsim. Tamam baş e. İbrahim. Zarok ji dibistanê tên, erê zarok ji dibistanê tên. Eval Mahmud. Ez pirsînan bibersivînim. Persinan nînim. Sinan. Pirsinan. Pırsinan. Ez Pirsinan bibersivînim. Erê tu pirsinan bibersivîne. Baş e. Şeş. Hêlîn bi azadî re dipeyîve, na hêlîn bi azadî re napeyîve, hêlîn bi diyarî re dipeyîve. Baş. Malet abi. Stas. Yek mînaka Mehmet bil gorî mînakê bersivan binivîsin. Mamasta meref dikare bêje pirsan jî ez pirsan bibersivînim. Pirsan Çima bibersivînin pirsên diyarın. Li vir gotî pirsinan yani pirsên ne diyarın. Wekî bi kurmanciya me em çavat bêjin em bêjin ez hinek pirsan bibersivînim. Tê vê wateyê. Ew pirsinan tê wateya hinek pirsan. Dema gu hinek pirs bin ne diyarekî can pirsin. Hinek. Ew di vê wateyê de ye baş e. Lê wekî gute gotî ew dibi diyar. Pirsan bibersivînim ew pirs diyarın nivîsê tekstê di destê te de ye diyar e. Li vir ne diyar e. Baş e. Em yadim bikin. Mînak dibe tu diçî kû derê li vir dibistan gotiye yani ez diçim dibistanê. Ayek emîn, kî çêke ayek emîn? Em vecerê jî bi dil çê bikin. Tu karî çêke varê nas kerenke? Bahoz çi dişo. Bahoz cilan dişo. Her bir şey. Başa. Zelal bikira daxife. Belê. Zelal bi serhatê sertaçê re daxife. Zelal bi sertacî re daxibe. Heval naman tu çêke ya sêmîn. Bager ji ku derê têt. Belê. Bager ji şanoyê têt. Bager ji ku derê tê, bager ji şanoyê tê. Şanoyê têt. Başa. Heval birayîn. Tu çi dixwî? Ez nanî dixwim. Başa. Berivan. Zarok çi dilîzin, zarok
futbol dilîzim. باشه کی سترانان دبیجه دلال سترانا دبیجه Mamosta çima hin ciyan azadî hin ciyan jî bahoz hin ciya zelal. ev rojeme dersa ki u ke gitti bu ne var? Erê hema li vir nivîsî azadî wê çaxê gerek li vir jî bahozî bû û zelalê bi. Kalkülere Di a çaran de pirsên yekemîn û duyemîn. bahoz çi dişo? Çima ne bahozî? Vegerin seri. Vir de nivîsî azadî hema vir ne nivîsî bahozî Kalkülere ji bu bo ki çi? azadiye çi azadi nabili? Li gorî mînakan bersivan binivîsîn a sêyemîn a şeşemîn. Azadi ki azadi. Hêlîn a şeşemîn hêlîn bi azadî re dipeyive. Tamam başı. Ew yek hatî tewandin yek nehatî tewandin. Başa başa. Emin şu navana cinafka deynin te sen biki başa. Helim bazı dire de peyve ne var ya? Bu hava kadın çi bu? Bahoz çi düşü? Ev ji bu tavan gene. Emin açı bikin. Emin navar rakin cinaf deynin şu navan. Başa. Gerek em çi deynin şuna helin? Ew. Ew bi wî re. Bi wî re. Ew. Em lê binerin li vir cinaf çawaya Sade nehatî. sade ne hatiye tevandin. Li vir cinaf çawaya Hatî tewandin. hadiyet tevandin. Tevang tê heye. Demek ku cinaf katı bi tevandin ve demet ve nav civere tevandin. Demek ku cinaf ne hatı bi tevandin nav cinayet tevandin. Şu rola tevange heve bi tevange em zayen de cider dixin meydanê. Tevang heye em şu rol ser tevange bisekinin bi tevange em derdixin meydanê ka nêre meye kite kome û yek bi tewangê em dizanin deman jî em derdixin meydanê. Minak em bêjin dema ku di dema borî de cinavkê me dibûn çi? Cinavka ez, tu, ew dihat guhertin dibû min, te, wî, wê. Dema ku em min bibînin pêwîst nake em li tevayê hevokê binerin di serê wê de ku min hebe em dizanin ku ew hevok hevokeke dema borî ye. Name li ser tewangê bisekidin ev kevin mijara tewangê berî vê name veqetandek dîtibû. Veqetandek. Tarîfa veqetandekê me kiribû. Me gotibû veqetandek kî ji mir bêje destpêkê ya jî tê bîra kê em destpêkê ji bîra we vekolin piştre em bixwe bêjin. Gotina zayen devan bu hejmara van nişan dedi. Ev vakatanlık. Te ne yapasın? Navekî bi navekî bi cinavekê navekî bi rengderekê girê dide û hejmar û zayen davê diyar dike. Tamam. Navekî bi navekî ve navekî bi cinavkekê ve navekî bi rengderekê ve tînî cem hev ya jî şevdû vedqetîne û zayen û hejmarê diyar dike. Me ji vê re gotibû veqetandek. Wê demê dema ku li cîkî veqetandek hebe mînak sêva sor ne var ya? Ya jî sêva min ya jî sêva bila ya kê be? Mamoste. Baş, malata. Sêva sor navekî ji rengderekê vedqetîne. Sêva min navekî ji cinavkekê vedqetîne, navekî ji navekî vedqetîne sêva bêrîvan. Ne var ê? Ji venera me got veqetandek.
Name tavangê bibînin. Tevang di zimanên wekî Kurdî, em bêjin wekî hin zimanên Latînî ê Hînd-Ewropî de jê re dibêjin zimanê ergatîfî ya jî nîv ergatîfî. Jê Kurdî re dibêjin nîv ergatîfî. Nîv ergatîfî çi ye? Di hin cîhan de peyv xwe diguherin. Demê ku xwe diguherin tê de ji wê guhertinê re em dibêjin tewang. Ya herî basît me di cînavka de dîtibû. Me gotibû hin lêkerê me hene di dema borî de ew lêker nayên kişandin. Mînak lêkera gotin. Di dema borî de tu nikarî bêjî ez gotim. Te gotî. Em nikarin bêjin. Ji bo ku em nikarin wisa wêna bikişînin, çi dibe ew wekî xwe dimîne, yani rehê wê sabît dimîne, li şûna wêna cînav tê guhertin. Ji wê guhertina cînavkê re em dibêjin tewang. Tewang. Yani tewang çi ye? Em tiştekî bitewînin. Mirov çawa ditewîne? Êbişkî. Ev? Tewiya ne warê? Ji vî karî re em dibêjin tewandin tewang. Yani bi tewangê çi dibe? Guhertinek çê dibe. Yani qasta wêna ve guhertin tê de çê dibe. Di hinek zimanan de ji bo ku bikaribin guhertinê çê bikin, em bêjin mînak di zimanê Elmanî de artîkela bikartînin. Em bêjin di Fransîzî de la li nizam tiştê werê bikartînin. Ew jî wek artîkelan e. Em bêjin di zimanekî din de hinek paşkiran bikartînin. Em bêjin ya dibêjin mesela tîpeke din mînak. Lê di Kurdî de kurmancî de bi taybetî em tewangan bikartînin. Ew tewang çi ne? Em ên hal vê derê wana bibînin. Ji boî mê em ê bikartînin. Ji boî ji boî nêr em î bikartînin. û ji boî kom em an bikartînin. Tişta ku em ji tewangê jî wekî formül ya jî ji bo nasîn, ji bo nasandinê em zanibin, berûva jî veqetandekê, di veqetandekê de me gotibû piştî veqetandekê ya rengdêrek tê, ya cînavkek tê, ya navek tê. Piştî tewangê jî tiştek nayê. Yani navek nayê, rengdêrek nayê, cînavkek nayê, bêtirê xwe lêker tê. Yan jî dibe ku daçek were, tişkî diwere, yani dawî de lêker tê. Em dikarin wisa pênasiya bikin. Yani piştî tewangê navekî din nayê, rengdêrek nayê, cînavkek nayê. Lê lêkerek dikarî were. Mînak, em mînak çê bikin. Mînak li vira heye, ava berîvan tewiya ye. Sêva berîvanê çawa ye? Sêva te çawa ye berîvan? Şîrîn e? شیرینی شیرین Kurmiye. ترش باشه نه ترشه ترش Dema me go sêva berîvanê şêrîn e, ev şêrîn e li vir lêker e. Ev li vir tewang e. Berîvan hatiye tewandin. Em berîvanê rakin ji bo ku em tewangê baş nas bikin. Em berîvanê rakin cînav bînin şûna wê. Wê çi bibe? Sêva wê. Nabêje sêva ew. Eger gotiba sêva ew şêrîn e, wê demê tewang mewang tune bû. Çê nedibû. Ne were? Lê kurmancî jî dibêje gerek tewang hebe. Ji bo ku ziman baştir xwe îfade bike, xwe bilêv bike, xwe bîne ser zimên.
Jiboyi vena ev çüye teviye buye ve jiboyi ve ji demek ku em nav bikartinin em dibêjin seva berîvanê em nabêjin seva berîvan fermo berîvan Ama şirin ne lekere? Renk deri. Lekere. Şirin ne lekere? Lekere. Şirin ne lekere? ev lekera bûne lê ev her du pevre em jê re dibêjin lêkerên rengderî lêkerên navderî hene lêkerên rengderî hene lêkerên lêkerî hene yani dema gotibê jî ez sêvê dixwim xwarin lêkera lêkeriye dema gotibê jî ez mamoste nave ew dibe lêkera navderî dema gotibê jî ez çalakim ya jî ez xweşikim ez bedewim ew jî dibe rengdêr em jê re dibêjin lêkera rengderî ev li vê derê demek ku em bigirin dest vêna em tenê vêna wekî lêker nagirin ev pevre lêkere ji ber ku şêrîn di vir de di wateya lêkerê de hatiye bikaranîn li vir ne di wateya rengdêrê de hatiye bikaranîn eger wateyê rengdêrê de ba wê li vir wisa bigota wê bigota seva şêrîn a berîvanê mînak li vir e ya jî sor e ya jî sor e te fêm kir hevala berîvan dema ku li vir be ew dibe rengdêr lê dema ku li dawiya hevokê be ew dibe lêker baş e Tene yani bi ciyewî li kî tere hevokê buya tê diyar kirin ku leker an reng dêr e. yani cî Ha? jî girîng e Erê yani meref dikare buya fam bike. cêwî û rola ku digire ser xwe me got kî pênase tarîfa lêkerê me kir ne warê me çi got me got lêker di hevokê de çi dike bûyer qewimîn rewş diyar dike di vir de em pirskin di vê hevokê de ya jî di vê hevokê de rewşa sêva berîvanê kîjan tîp diyar dike şêrîn û sor ev diyar dike li ku ye çi dike çi tişte çi qewimiye çi bûyer çê bûye li vir e sêva wê ew qewimîn bûyer çêbûn rewş der li wir diyar dike yani ew ji bo wê ew lêker e dema tu dibêjî ez dimeşim meş kareke xebateke çalakiyeke ew lêker e dema tu dibêjî ez li virim li virbûn lêker e Mirov nikare be ez li virim lêkere li vir dibe hoker erê dibe lêkerên hokerî çawa çêdî wê demê jî em ji wê hevokê re dibêjin lêkereke hokeriye ew hemû pevre dibe lêkera wêna ji ber ku em bi tenê serê xwe li wir nabe lêker em jî lêkerê belag hatî me lêkera galibe bûn lêker hatiye rast e ama lêker li wir çi ye tu zanî li virbûn lêker e ez jî dibêm ki bûn lêkere li vir hoker e navê vê lêkerê li cihekî bûn jê re dibêjin lêkerên hevedûdanî wê çax çima bi hev re nayê nivîsandin wê çax çima bi hev re lêker nayê ti carî pevre nayê nivîsandin lêker tim cuda tê nivîsandin Ji war leker. nav pevre tê nivîsandin ji ber vî heye ew bi xwe tenê lêker e ji ber ku lêker e lêker me gotibû qetê wê hemû cuda cuda tê nivîsandin
Minak li vedere hin lêkerên hevedûdanî hene. Minak. Beşdarbûn. Beşdarbûn. Tu nikarî bêjî beşdar nave bûn lêkereyê. Xwe zaten navek û lêkerek hatiye cem hevdû lêkereke din çêkiriye. Te fêm kir? Hişyarbûn. Hişyar û bûn hatiye cem hev lêkerek çêkiriye. Li tiştekî temaşekirin. Mina çi qadrêj bû. Li tiştekî temaşekirin. Temaşekirin zaten lekere. Li tiştekî temaşekirin jî lêkerên hevedûdanî ne. Ya. Tu dibêjî ez li televizyonê temaşe dikim. Diwirde li televizyonê temaşekirin lekere. Aynen. Li tiştekî temaşekirin dibi lêkere hevedûdanî. Tê giştî. Li tiştekî temaşekirin. Ya jî tu dikarî wisa bikî, ji bo tu baştir fêm bikî. Li, em wisa bêjin, li temaşekirin. Ev lêkereke nû ye. Hevedûdanî dibêjin ya heve hatî çêkirin. Lêkereke nû ye. Tu vê lêkereyê ca dikarî ji bo şanoyê bikarbînî, ji bo televizyonê bikarbînî, ji bo hevelekê xwe bikarbînî, ji bo sînemayê bikarbînî, tu ji bo çi bikartînî bînî. Lê lêkereke. Wê çax ew li bi xwe tenê me nikar bê daçeke. Dema ku bi serê xwe be ciyekî din be. Li vir ne Li daçeke. verê ne daçeke. Li verê bûyî lêkere hevedûdanî. Tamam usta. Lêkereke nû çêbûye. Tamam. Tamam. Mamosta erêm pirsa min ez dibêjim mesela pirskirin, temaşekirin. Yani vek erê vek bûne ev jî vek bûne. Lêkerên wekî bûn, wekî kirin, wekî hatin, lêkerên bi vîya wayî di hundirê zimanekî de bi kêr tên ku tu bi riya wana lêkerê din bi dest bixî. Erê. Tê giştî? Erê, Kirin. Li tiştekî temaşekirin. Ya jî li tiştekî nokta kirin. Tu bi vîya wayî dikarî lêkereke din çêbikî. Yani bi riya kirin mirov gelek lêkera bi dest dixe. Lêkerên alîkar. em karin Em dikarin bêjin lêkerên ku rol dileyîzin di çêkirina lêkerên din de. Ji xwe roleke wanî alîkar heye ew cuda, alîkarin jî. Lê hinek lêker jî hene karê wana ew e ku bi kêr tên tu bi wana lêkerên din çêdikî. Yani em bêjin bûn. Gelek lêkerên Kurdî em bi riya bûn bi dest dixin. Çê dikin. Mesela em çê tînin cem bûnê em dikin çêbûn. Ratên cem rabûn. Ratînin cem dibi rabûn. Em ji van daçeka jî em dibêjin daçekên lêker çêken. Ew jî heye. Ra, çê, za, tiştê were. Navekî ku li vê derê hate dîtin, tamam. Li vê derê em ji vanan re dibêjin lêker û ji vê tewanga vir re jî ev êya dawî jî re em dibêjin tewang. Namê mijara tewangê em ê di dersa pêşiya me de bi berfirehî li ser bisekinin, li ser rawestin. Baş e. Tewang çi ye? Çawa ye, zayenda wê, çawa diyar dike em ê ser rawestin. Na dema me mixabin bi dawî bû, heta derseke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de na dem baş.